Çapemeniya azad ketkarên çapemeniyê û tev bi xêr hatin, sersera ser çava hatin. Ben de hepinize hoş geldin diyorum. Destpêkê di şexsê rêhevalên rêber apora ketine rêka tekoşîna azadiyê, rêheval Ali Haydar Kaytan, hevalê Fuat, hevalê Rıza Altun, hevalê Haqî Qarer, heval Sakine Cansız û emektarê pêvajoya aşîtî û civaka demokratîk qastê aşîtiyê Sırrı Süreyya Önder de tevayî şehîdê tekoşîna azadiya Kurdistanê û tevayî şehîdên gelên azadîxwaz rêzdarî bi hürmet bi minnet bibîrtînin. Ji bo kî daxwaz û armancê şehîda em pêk bînin bi biryardariyekî daha bi xwestek û biryardarî em dixwazin vê pêvajoyê li ser bîranînê wan teqez encam bigînin. Îro sedemê ku em li vê derê kom bûne, weke tê zanîn sal û nîvek li ser pêvajoya aştî û civaka demokratîk de derbas bû. Heman demê sal vegera fesehkirina PKK ye. Di navbera 5 û heftê gulana 2025 de li ser banga aştî û civaka demokratîk ya rêber Apo me PKK fes kir û em ketin pêvajoyeke nû. Ev pêvajo di kîjan qonaxê de ye, çawa tê jiyîn, çi nîqaş hene, em ê hewl bidin îro biraya giştî re bi rêka we û bi were em ê bixwazin par bikin. Ji bo navê em ê destpêkê daxuyanî bi navê tevgera me ku me amade kiriye, em ê bixwînin û dû re em ê hewl bidin pirsê ku bê nekirin em jê re bibin bersiv û bersivê pirsa bidin. Niha em ê bi zimanê kurmancî destpêkê daxuyaniyê bixwînin. Ji bo gelên me û raya giştî, em vê civîna rojên di navbera 5 û heftê gulanê de yanî salvegera Kongreya Dozdemîn a PKK de li dar dixin. Li ser biryara me ya fesehkirina PKK û dawîkirina tekoşîna çekdarî ya li dijî Tirkiye re salek derbas bû. Di nava salekê de çi hat jiyîn em dixwazin binirxînin. Di çerçoveya banga aştî û civaka demokratîk de tevgera azadiyê çi kir? Dewleta Tirk çi kir? Em ê hewl bidin bersiva pirsên ku raya giştî merak dike bidin. Rêber Apo di banga xwe ya 27 Sibata 2025 de şert û mercên ku PKK pêşxistine û sedemên vê danî holê. Rêbertî girêdayê encamê pêşketinên ku di nava 5 salî de derketine pêş ji PKK xwest ku xwe fesih bike û tekoşîna çekdarî ya li dijî Tirkiye dawî bike. Tevgera me piştî vê bangê yekê adarê agiribesteke yekîalî ragihand. Piştî vê bangê gelek derdor û şexsiyet diyar kirin ku ew ê PKK li gorî vê tev negere. PKKya ku wekî tevgera rêbertî derketiye holê. PKKya ku li ser xeta rêbertî tekoşînê dike û pêş dikeve demeke Kurd te kongre xwe kom kir. PKK bê tereddüt banga rêbertî xiste pratîkê. Di vê çerçoveyê de biryara fesehkirina PKK girt û tekoşîna çekdarî ya li dijî Tirkiye bi dawî kir. Di encam de hate gotin ku ancak rêber Apo dikare van biryara têxe pratîkê û wekî sermüzakerevan dikare pêvajoya aştî û civaka demokratîk bimeşîne. Rêber Apo ji sala 1993 heya roja me ya îro çendîn car agiribestên yekalî îlan kir ku bikare awayekî demokratîk pêşiya çareseriya pirsgirêka Kurd veke. Ji bo vê pêşneyarên çareseriyê pêş xistiye bi maqûl aqlane nêzik bûye û li dinyayê heya niha nêzîkatiyekî bi vî rengî nehatiye dîtin. Ancak dewleta Tirk ji ber ku vê demê xwediyê çareseriyeke polîtîk nebûye, ew hewldan bê encamman. Serokê giştiyê MHP û şîrîkê desthelata heyî Devlet Bahçeli 22 Cotmeya 2024 de bang kir. Rêber Apo jî bi îtimala ku ji nava dewletê îradeya çareseriyê pêş bikeve bersivek erênî da vê bangê. Tevgera me ya azadiyê ji ber ku hêza çareseriya rêber Apo bawere
باور dike biryarên wisa radikal ên wekî fessekirina PKK û bidawîkirina tekoşînê çekdarî girt. Ancak gavên wiha mezin dikarin pêşiya çareseriyeke demokratîk vekin. Di vê mijarê de me xwest îrade û biryardariya xwe nîşan bidin. Ji ber vê hevseroka me ya Konseya Rêvebir a Kecekê bi sê hozat 11 tirmeha 2025 de bi 30 hevalên me yên gerîla re çekê xwe şewitandin. Bi vî awayî hate îspatkirin ku dema şertên guncav ên siyasî bi gavên pewîst ên hiqûqî bêne avakirin bi hezaran gerîla jî wê çekê xwe deynin. Ji xwe wê demê dewlet Bahçelî jî di vê çerçovê de axivî û got diviyabû ew kesên ku çek şewitandine bi derxistina qanûnên pewîst berê xwe bidanan Tirkiyeyê. Dewlet Bahçelî bi vî awayî vegera li Tirkiye wê çawa be danî bi holê. Wekî tevgera azadiyê ji bo bidawîkirina tekoşîna çekdarî û ji bo bikarin îrada xwe ya çareseriya siyasî demokratîk deyne holê me hêzê xwe di nava sînorên Tirkiye de derxistin dervayê sînor. Me li qadên parastina medya hin mevziyên xwe jî ji ber pevçûnên muhtemel vala kirin. Dîsa di 2017 de me hin rêvebiriyê mîtê dîl girtibûn. Me van kesa jî radestê dewletê kirin. Me ev gav hemû ji bo avêtina gavên siyasî û hiqûqî pêşxist ku bikarin xwe bigihînin çareseriya siyasî demokratîk di vê pêvajoyê de li İmraliyê bi rêbertiya me re hin hevdîtin çêbûn û hin şehîdên me yên li qadên parastina medyayê hatin girtin. Dervayî van mijaran heya niha wisa gavekî cudatir nehatiye avêtin. Me hertim ji bo çareseriya siyasî demokratîk raya giştî ya Kurd amade kir û peyamên erênî dan gel. Gelên Tirkiye di vê mijarê de hesas nêzik bûn. Lê hîn berdevkên desthilat û çapemeniyê nêzîkî desthilatê berdin amadekirina raya giştî berova jî ji bo avakirina hest û fikrên neyînî kar kirine. Helwest raberkirine. Nêzîkatiyê neyînî yê himberî muxalefetê jî bi we sedema ku ji pêvajoyê re desteka civakî zêde nebe. Komisyona ku li meclisê ava bû me erênî dît. Ancak pêvajoya amadekirina raporê pir dirêj ajot û raya giştî baş nehate amadekirin. Rixmê ku muxatab esas rêbertiya me û aliyê çareseriyê di vê pêvajoyê de komisyona meclisê rêbertiya me re tenê yek carê hevdîtin kiriye. Di encamê de komisyona meclisê raporek amade kir. Rixmê hemî kêmasiyên xwe jî ev rapor di pratikê de dikare bandorên erênî bide çêkirin. Ancak hêjî feraset û pêşniyarên di raporê de pratize nebûne. Ev jî wisa nîşan dide ku desthilat bi awayekî rast û samîmî nêzîkî pêvajoya aştî û civaka demokratîk nabe. Rêber Apo vê pêvajoyê 27 Sibata 2025 de bi banga aştî û civaka demokratîk da destpêkirin û tempoya vê bilind kir. Rêber Apo dixwaze serdema pevçûn û rageşiya sed salan di navbera Tirkiye û gelê Kurd de xilas bike û komareke demokratîk derkeve holê. Biriya entegrasyona demokratîk pirsgirêka Kurd çareser bike. Arman jî hewldan jî di vê çerçoveyê de pêş dikevin. Ancak rêber Apo jî bikaribe di pêkanîna armancê wiha de rola xwe bilîze divê wekî muxatab fermî bêdîtin. Bi vî awayî wê derkeve holê ka di mijara çareseriya pirsgirêka Kurd de dewlet xwedî îradeye an na. Pêvajoyeke rast a çareseriyê ancak bi nasîna muxatabiya hiqûqî ya rêber Apo dikare dest pê bike bi diyarkirina vê statûyê dibe. Rêber Apo ji bo hevdîtinê têne kirin û tiştên têne gotin bi watedar û encamgir dibîne gelek caran qala zelalkirina statûya xwe kiriye. Ger cê rêber Apo ji hêla qanûnî û siyasî ve diyar dibe, diyar bibe û bi derdorên cuda re bikare li ser vê esasê hevdîtinan bike, wê demê dikare awayekî encamgir rolê xwe bilîze. Heke ne, rêber Apo bi hevdîtinê ku dem bi dem bi şandekê re dike nikare rolê xwe ya esasî bilîze. Ji xwe di rewşa wiha de nemimkûn e rola xwe bilîze jî. Pirsgirêka Kurd pirsgirêka herî bingehîn a Tirkiyeyê û rêber Apo jî asta yekemîn de muxatabê vê pirsgirêkê ye. Nêzîkatiya heyî ya beramberî rêber Apo nîşan dide ku ew pirsgirêka sed salî û çareseriya wê rast nayê bi dest girtin. Rixmê ku ev rastî li holê gotinên serokê meclisê, gotinên rayedarên AKP ku dibêjin pêvajo dimeşe, xitmandinek nîne rewşa heyî îfade nake. Kengê statûya rêber Apo diyar bibe.
Kenge rêber apo bikare xwe bigîne şertên xebata azad wê demê dikarin qala pêşketina pêvajoyê bikin. Ancak rewşeke wiha de wê gelê Kurd û raya giştî jî pêşketinên pêvajoyê bawer bike û desteka pêvajoyê awakî lez zêde bibe. Ji bo ku pêvajoya aştî û civaka demokratîk pêş bikeve, divê bi biryarekî siyasî statûya rêber apo bê diyarkirin. Dîsa ji bo ku siyaseta demokratîk bi avayekî azad pêş bikeve, divê gavên qanûnî bêne avêtin. Bi tamamî çek danîn û ketina nava siyaseta demokratîk bi avêtina gavên hukukî dibe. Ev rastî ji destpêka pêvajoyê heya niha ji hêla hemû derdoran ve tê zanîn. Ji ber vê li ser gavê qanûnî û pergala hukukî nîqaş hene. Di encam de ev gotinên ku avêtina gavên hukukî bi tespît û teyîdkirina danîna çeka ve girê didin, rastiyê îfade nakin. Ev nêzîkatî serê raya giştî zêdetir tevlî hev dike. Tu dibêjî qey ji bo siyaseta demokratîk awayekî azad pêş bikeve û ji bo azadiya gotin û xwe bi rêxistinkirinê qanûn hatine derxistin, lê aliyê din gotiye em çeka bernadin. Em nayên. Berova jî rêber apo ji bo ku veger bi awakî lez pêş bikevin, xwest zemîna qanûnî û hukukî bê amadekirin. Di esas de rayadaran gotibûn wê piştî cejnê gavên hukukî bêne avêtin. Ancak hêjî ji bo pêşketina pêvajoyê gavên qanûnî yên pewîst nehatine avêtin. Me weke tevgera azadiya Kurd di kongra ku PKK hate feskirin û li dijî Tirkiye tekoşîna çekdarî hate bidawîkirin de biryar girt ku pêvajoya aştî û çivaka demokratîk ji hêla rêber afo be bêmeşandin. Sermüzakerevan û pêşengê vê pêvajoyê rêber apo ye. Divê li gorî vê rastiyê wekî muxatabê esasî rewşa siyasî ya rêber apo diyar bibe û bikarbe xwe bigîne şertê xebata azad. Ev pêvajo ancak bi vî awayî dikare rast bê meşandin û dikare biçe encam. Di vê pêvajoyê de me tiştên pewîst kirin. Heya kes li bendê nebû di vê astê de em van gava bavêjin. Êdî ji bo ku pêvajoya aştî û civaka demokratîk biçe encam, divê statûya rêber apo bê diyar kirin, gavên qanûnî hukukî bêne avêtin. Xwestek û bendewariya gelê me jî hêzên demokratîk û ya me jî ev e. 5 Gulana 2026 rêveberiya tevgerê.